Xweş tê avê rûbaran. Evînî ji bîram nayê li ber zilma neyaran. Em ê li çiyan bibin mêvanê xwişk û biran. Em ê li çiyan bibin mêvanê xwişk û biran. Bes e bes e yara min tu xayînî yara min tu bêbextî yara min tu nezanî yara min. Bes e bes e yara min tu xayînî yara min tu bêbextî yara min tu nezanî yara min. Ji gulava êzgehan demûçaxê we xweş be guhdar û temaşevanên êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 ji Bûyer FM li me guhdar dikin û li ser weşana me ya zindî di riyar û pela me de Bûyer Erebî hûn li me guhdar û temaşe dikin. Di xeleka me yê yekemîn de ji bernameya me Huner Can em ê qederê saetekê vê şev buhurkê bi hev re derbas bikin. Li gel min ez Dênîz Ferat û tîma min ê muzîkê Zinar, Kawa, Şiyar û Yûsif. Li ser kontrolê Arîno Palo li ser weşana zindî Avan Cima. Navbereke kurt û em vedigerin. Zeus. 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 Cil û bergên Denîz. Ji dikana Zeus ya bergên jinan. Zeus lo çada giştî li kêleka xaneya Alfred. Telefon 420 5. Zeus. Zeus. ملابس دينيز فرات مقدمة ملاذ للألبسة النسائية قامشلو جانبيات هاتف 420. Belê guhdar û temaşevanên me ji bo girêdana têkiliyan hûn dikarin li ser van emreyan bi me re biaxivin Stodyo 429 101 429 101 WhatsApp 0938 280 814 0938 280 814 Navbereke kurt kurt û em vedigerin. Mêvanê xeleka me yekemîn hunermendekî bi nav û deng û berhem e. Em bi hev re ji mêvanê xwe re hunermend Sefqan Orkêş re bêjin, Şev baş Sefqan, tu bi xêr hatî. Şev baş, xêra Xwedê li te û temaşevana tev da bi, temaşevanên Bûyer FM, silavê min ji we tev dar hene. Hêvîdar im şevekek xweş bi me re bibihurînin destpêkê. Spasiya te dikim ku yekemîn mêvana te ez hilbijartime. Em jî spasiya hatina te dikin. Ji xwe cihê rêzgirtinê li ba me. Û spasiya tîma muzîkê dikin jî ez bawer dikim îro yê temaşevan wê tiştekî xweş bibihîzin. Bûyer tiştekî baş amade kiriye. Wa we Deniz dît. Koma muzîkê jî ez bawer dikim guhdar kirin. Ez spasiya we dikim gelekî hêviya serkeftinê ji bo bûyer û ji bo te jî di xeleka te yê pêşî. Spas berî her tiştî min stranekê bi dengê te guhdar bikin. Me guhdar bikin. Lîsta we de heye? Wellahî me şeş heft stran hazir kirine dema me piçkek ma nîv saeta me. Kerem fermo. Îro dildarekî mezin. Lê sozêka ew soza te malwêranê winda dibe destê dilda riyê bide min berî go ez binalibim. Destê dildar yê bide min berî go ez binalibim berî go ez binalibim. Meqte'ek ma. Min nezanî çend pir kor e bê tirs û saw min dabûna lehiya te çê dijwar e hawar ez diçim av û av û min nezanî çend pir kor e bê tirs û saw min dabûna destê dildar yê bide min hawar ez diçim av û av hawar ez diçim av û av. Deng dinê be Sefqan. Sax Rabbî. Tu her hebî. Sax be Ferat. Gelekî xweş bû koma muzîkê maşallah pir xweşik lê dixînin. Ji loma jî min xwest hersî meqteat bêjim. Bo tiştek fût nere. Destê xwe sax be. Spas dikim. Sefqan komênt ji me re hatine em hinek komênt bixwînin binerin bê şopînerê me ji me re çirê kirine. Basil Raman Etr Şam silavê gişa ji te re hene. Ev sisê bûn. Qeyametek tên wa dibî Pir in, pir in. Em em ê hewl bidin ke em dîsa bixwînin û êgo komêntê wana ji xwe gi herê jî em dikarin dîsa ji me rê bikin ji bo em bibînin û smaylatê xwe jî kêm bikin. Allah ya Sefqan, Mamoste Şivan Temo ji bajarê Elmanya silavîna ji te re hene. Dostê min î hêja. Allah ya Melik el Ihsas. Pir komênt hunermend Ziwan Îbrahîm silavîna ji te re hene. Silavê me jê re hene. Cîranê min î delal bûm cîranî. Zehret Nêrcis saeta te jî xweş. Em bi hêvî ne ku bernameya me bi dilê we be ji xwe ku hûn li ser rûpelê xwe yî taybet parve bikin. Wê hevalê bernameya me zêdetir bibin, em ê gelekî gefxweş bibin û hûn dikarin li ser riya nimra me yî stûdyo 429 101 hûn dikarin bi me re biaxivin. Belê Sefqan ez dixwazim hinek pirs ji warê hunerê jî ji te bikim. Pirsek wisa bi zelî. Gelo hunerê çi daye Sefqan Orkêş û Sefqan jî çi daye hunerê? Belê ji xwe bêguman hunerê hezkirina xelkê dayî me. Û hezkirin jî tiştek bi pera nayê kirîn û cihê bi rastî li ba me gelekî bi qedr e. Hezkirin gelek jiyana gelek kesan ê bi nav û deng in. Ji wan jî ew Steven Jobs axir yek daxistibû. Wilo ser textê xwe digot ez ana rûniştîm û pereyê min zêde dibin roj bi roj. Saet bi sanî bi sanî. Tiştek şûna hezkirinê danagire. Şîreta xelkê jî min jî mir xuyayê bi rastî. Xelkên me di riya hunerê bi rastî min nas kirin. Sefqan wek hunermend. Erê ez mamosteyê dîrokê min tarîxim jî. Lê ez ên bêtir ez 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 xwe didim nas kirin weke hunermend jî di warê ragihandinê jî ez kar dikim lê ez timî dibêjim. Ez nabêjim ne ragihêner im yanî lê bêtir ez xwe wek hunermend dibînim. Hunermendê yanî ez ana hatim bajarê Qamişlo. Em li kolana li devera digerin. Bîska te qal dikir te got xaniyê kirê li dor te hen mane ez hatim Qamişlo. Ez hatim yanî bi rastî ez neheyirîm li xwe zanîkê ez neheyirîm li xwe. Ji ber giçê xelkên te qedr û qîmetê te digirin, alîkariyê dikin. Bi rastî em jî pir pir dilxweş in ku em tecawiza wê yeka hanê bikin. Ew ew yeka ku tu bêyî bê hunermend bê xwedî çû ew dema hanê hêvîdar im înşeallah ji bo her hunermendekî jî wilo bê li her çar parçeyê Kurdistanê jî ku wilo timî me roj ji kesê xwe hez bike hîna jî ku li darê dinyayê bin li jiyanê bin huner hunerê tiştekî pir baş dayî me. Hezkirin jî ev jî nayê ewdandin bi tiştekî. Îcarê ez miç dayî hunerê bi rastî ew ya jî incex karibin guhdarê me karibin bipêvin yanî ev yeka hanê ew Derin çiqasî hunermend sefqan li kêleka wan yan jî mijarên ku di çavê wan dixuya dike yan jî ku li nav xelkê diqewim mero kar bîne ziman bike bûyer û bêj di wexta wê de wilo. Yanî mero nema li pîvanê hunerî dinare li wê dereca hanê mero lê dinare bête çilo piştgiriya xelkê xwe bigire ji bo manê ji bo berxwedanê ji bo afirandinê ji bo ku jiyana xwe berdewam bike nexasim ku aneka di bajarê me ne êmen yanî aneka em dibêjin Ku serê Kaniyê û Efrînê her du jî ew kesên dagirker ketênê yê û tu li xelkê wan jî neriva li nav me ne dost û hevalê me ana va enstrumenta di do ji wan ji serê Kaniyê ne. Yanî sê ne ne maşallah min e çi bajarekî afirîner wilo yanî tê bîra min Mehmûd Ezîz, Mihemed Elî Şakir, Yûsif Berazî, hevalê me Lazgîn yanî Mistefa Xalid Hesên jî navê ginayê bîra me yanî gelek ji hunermendên me ji serê Kaniyê hene kesin afirîner in wilo. Çiqasî mero karib li kêleka vê xelka hanê bisekin, mero karib bide wan incex ew karibin bipîvin yanî bê sefqan ka çi dayî yan jî hunermend çi kar bide xelkên xweş bide civaka xweş mero ji xwe hunermend ne cudayî ji civakê. Ew mijarê ku dibêjin tiştekî yanî li ser tiştekî nabêje ku ku îşê civakê jê tune bi yanî. Mero timî mijarê ku tu karib pê pê bandorê li ser civakê bike biguher ber bi baştir bi dakeve hunermend dakeve mistewa xelkê mero ne ji xelkê bilindtir e lê timî kesê rewşenbîr Belkî tişta baş dibîne, mirov dadikeve yanî asta xelkê xwe û bi destê wî digire bi xwe radike. Çi rewşenbîr bi, çi helbestvan bi, çi yanî ser çi astê de bi kesê afirandinê dike. Ev ev yeka hanê jê tê xwestin bi rastî ji ev jî karin xelkê me karin bipîvin. Hêvîdar im inşeallah me karîbû hinek ji mafê xelkê xwe bidaye wek hunermend. Em jî aneka bûn hunermendê xelkên xwe. Çi li welatê ereba, li welatê tirka, li Îranê, li derdora me, li cîranê me. Hunermendê wan karin wan bibin nûnerê xelkê xwe, karibin êşa wan derxînin û mijarên wan bînin ziman. Em jî hêvîdar in ku em karibin li gor derfet û îmkanê ku hen em karibin di asta vedenga xelkên xwe bin. Hêvîdar in ku em karibin. Belê Sefqan, em stranek dijî guhdar bikin, çi di lîsta we de heye, em ê hewl bidin ku em pir pir stran bêjin. Kîjan bû? Li balî tu. Li balî tu gelo ma tê me bala te ji xwe li besta Xalid Umer silavê me jê re hene? Silavê me ji Xalid Umer re hene. Helbestanekê wî jê hene. Hevalî tu gelo bakê me bala te Dibim mêvan lê nav xewn û xeyala te Li balî tu gelo matê me bala te Dibim mêvan lê nav xewn û xeyala te Dika roja gobara min li pala te Di dûrî wez dinoşînim peyala te Dika roja gobara min li pala te Di dûrî wez dinoşînim peyala te Di dûrî wez dinoşînim peyala te. Erê esmer, erê xala li nîvadê hemû hêviyên li hawirdor me bûn kavil. Erê esmer, ay ay, erê xala li nîvadê hemû hêviyên li hawirdor me bûn kavil. Şev û rojê li bîra me hemî man kul şemala min surê lê da şemala dem şemala min surê lê da şemala dem. Erê esmer baharên me bera nagre kel û gêrî di çavan de xwe ranagre. Erê esmer baharên me bera nagre kel û gêrî di çavan de xwe ranagre. Dehîn û hîn peyala xwe em ê dagre ne ala min bilind ma û ne ala te. Dehîn û hîn peyala xwe em ê dagre ne ala min bilind ma û ne ala te. Bilind ma û ne ala Saet xweş. Saeta we xweş, deng û hestê te sax be. Çemkekê ji vî qernê têr lê xwe wela. Saeta te xweş kawa. Maşa her yek bi heft hebayî. Ez bawer dikim kî ji wan aletê dê nika raj aleta êdin ne? Rast e ne li tenê aletekê yê dixwin. Ne tew zinar stûdyo sax maşallah. Belê. Belê Sefqan pirsek min ê dijî heye ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Nerîna te di dereheqê stranê nû yê nûjen yê tên çêkirin. Tu sedî çi qey serkeftinê didi van stranan? Xwedê dizane Ferhat Çiloyê aneka bûyê mirov niha dibêje bera hebe yanî bera kem hebe yanî new bi çi şeklî derdikeve îca ew ya tiştekî din ji ber aneka demekê din em ku dengê sîlah bi ser her tiştî ketiye ew xortê û yan qîzê ku destê xwe davên alatê alavê tembûrê û distrên wilo dikin yanî evana kêm in mal mirov îca tu çi xwest piştgiriya wan bike tu nebêje ev ya ava heyê Heya çi astê bilind daketî ya na? Bi îtîbar ana dibêjin belkî hinek bêjin bê ana Sefqan şaş bi vê yeke hanê timî quality lazim e mane hunermend yan jî huner temsîla xelkê xwe dike. Yanî anek em demekê de nigit studyok tu nerit kahrebelê tenê mesela bêjin sed carî lê qut dibi bi serê min hatî yanî. Yanî wexta ku tu distrê tu hewcedarî çi manewiyatayê tu bistrê tu bi şiklekî baş bistrê. Tu tembûrê xwe orta wê tê min re Zinar got, Terp û stûdya çîkay lê xist komputerî carkê dua kareba ser qetiya yanî nema xulqê te hêj stranê re yanî. Îja dev jê berdî ca ew ew rewşa giheyî bêjin av tune yan kahrebe tune yan filan tişt biha bû ya dolar derbî çara bû yan ev tiştana tev diyan jî ezîzekî wî tu nerî şerekî dirri yan yekî bajarê wî çûyî yan yanî her kes bû belatek bi serê wî dihatî wî li wî ê gimalî wî tenê çûbi ê gimalî wî tenê çûbi Yanî ew tedbî xweziyan bi dilê te. Îcarê em dibêjin tiştê heyî xortên ku destê xwe davêjin muzîkê yanî yan jî kesê ku destê xwe davêjê baş lê tenê êm têbîniyek min tenê heye. Ku tiştê ku çê dikin bera ê wan bin. Bera ê wan bin yanî bera qe awazekê çê bikin bera bişibihê kurdî. Bera qe peyvê wê yanî yanî nexasim di warê muzîkê di warê dabeşkirina muzîkê de alavê orgê gilkî bi kar neynin. Karibin hey bişuxulin û bi tembûrkê tenê bê. Yanî wayê min stranek daxistî a li ser rehmetiyê Seîd Yûsif û li ser rehmetiyê Seîd Gabar jî bi tembûrkê tenê û hevjîna min min teswîr kirî û gelekî baş çêbû hat belavkirin jî û yanî ev çanda hanê ne li cem me tenê heye. Li welatê dinyê tevdî çêbûye. Nima yek li hember van tişta disekine û astengiyê hanê. Karibin awaza bi xwe çêkin, dev ji awazê tirkî berdin û ji ê erebî berdin. Ne eyb e mirov ji xelkê bidû bistîne, tesîr bibe bibîne. Lê teînê wê bêje kêmayî ji me ror xaseten xortekî nû hatî û derfet ana henî yanî amûjgeh çêbûne, meahid çêbûne yanî li cem me baş bûyî, mamosteyê muzîkê çêbûn. Bi Xwedê hesreta me bû ku me digot note çi. Wexta Doktor Muhammed Ezîz Zaza hat vê derê yanî hema feqîro nema zanî wê çilo bike yanî meahida wî nema tê dihilat. Silavê me jêr jî hene hêvîdar inşallah nêzîk em wî jî carek din li nav xelkê wî bibînin û behremendê me tev di evê derketin derveyê welat. Her kes zerfekî wî heye yanî ew jî karibin Vegerin di rojê bê de bi bizanebûn nuha me behsa hinek hevalê me dikirin êl piyano dikin êl dera dikin. Em mecbûr in ew jî wila alîkariyê dikin bera me Rodamîrê xwe bêje yanî. Ê stranêk dadikevin aneka baş in yanî lê têbîniyek min tenê heye ew ê kesê awazê tirkî çêdike gilkî yan jî filklor dubare dike bi şeklekî wilo Pop çêdike mesela bi tiştekî wilo çêdike karibin heqê bidînê peyva baş bêjin pir baş dibe. Lê êg heyî jî saeta wan xweş bi hîna jî li ber xwe didin û kar dikin. Belê. Belê Sefqan em komênta bixwînin. Komênt gelek ji me re tên. Mihemed Mihsin, Ronak, Şivan Felek, mimkin Xeniyê. Ji xwe ku hûn stranê ku hûn bixwazin hûn dikarin rê bikin heger derfet hebe em dilê we nahêlin. Ji xwe mamoste hazir e amade ye. Mesel xêr, mesel nûr. Denîz û Sefqan mitl dil û gulin çi ne? Mamoste Şivan, Denîz û Sefqan mitl el-feraşat. Sax bi Rabbî Şivanê delal. Û erqam el-muşahedê nehwe el-ala. Ji xwe ku bernameya me bi dilê we be hûn jî dikarin ser rûpelê xwe yî taybet parve bikin. Her ku ew reqema jor zêdetir dibe em jî kêfxweş dibin. Nema zor dûr neba zî dirê. Belê. Rast e. Tehiyatî ilek mamoste Sefqan. Sax bi silavê me jî dar hene. Evê bi dil û gula ji me re dişînin ji xwe. Belkî ez nabînim Ferat yanî bi çi me re dişînin lê silavê min ji wan gelkî hene. Spasiya vê dilsoziya hanê dikin kesê ku me dişopîn û bar jî vekirî wek Ferat dibêje. Em bêjin nebêjin parvekirina stranê bûyî mueşirek yanî li ser dilxweşiyê. Ê carê hêvîdar inşallah ku bi dilê we bi, bi dilê temaşevana be. Wala bi dilê me yî. Sax be. Alan Xelef ji bajarê Elmanya tehiyatî lekum min Elmanya île erd Qamişlo silav û rêz xalê Sefqan Denîza Delal silavê me jî ji te re hene Alan. Silav ji bo te Alanê Delal. Şopînerê me zêdetir daxwaziya strana çavê te dikin. Xweş e. Eger ku derfet hebe. Em ê bêjin. Kîjan 34 çavê te min gotin. Ev karin ji deverek dilêxin bilindtir. Ji xwe got hûn dikarin li ser nemreya me yê stodyo jî hûn dikarin bi me re biaxivin. Ji xwe nemre ser ekranê diyar e. Bilind bikin la. Ya Xwedayê erşê kursî. Çavê te ax çavê te Ez helandin wan çavê te Ez xistim derya dilê Ketim derya evîna te Çavê te ax çavê te Ez xeylandim wan çavên te Ez xistim derya evînê Ketim derya evîna te Çavê te ax çavê te Ez xeylandim wan çavên te Ez xistim derya evînê Ketim derya evîna Hêsir diketin çavê te Xwe berdêdan ser dêmê te Li dil min dane sed keser Manayê dawiya derdê te Çavê te ax çavê te Ez heylandim wan çavên te Ez xistim derya evînê Ketim derya evîna te. Min hez kiriye ji wan çavên te Ji biskode bûm dêmên te Ji şelporê evîna te Û çavê te ax çavê te Min hez kiriye ji wan çavê te Ji biskode bû dêmên te Ji şelporê evîna te Çavê te ax çavê. te çi xweş deng dinê bi sefxan. Hewl stranê xweş me bixwazin. Em xwe neheyîrin. Sefxan du berhemê te yî nû derketibûn. Belê. Navberoka peyama te jê çi bû ji her du Belê. berhemên te? Ji xwe yek jê bi navê Nanê Feqîra bû destpêkê me daxist û a dijî piştî wê ew a yekîtiyê bû. A Nanê Feqîra bi rastî munaseba heye û çîroka wê jî heye. Malbatê şehîdan yek ji malbatên şehîda bû. Ji xwe silav û rêzê me ji bar hene. Vê êvara hanê jî em bejna xwe li ber wan tewînin. Hemû şehîdên azadiya cîhanê bi giştî wextan behsa miletê Kurd dikin ji ber ku me di ber cîhanê di giştî me bedel danî bi rastî. Gotin Sefqan te ji bo her tiştî stira. Ji bo şehîda jî te stira, ji bo şoreşê te stira, ji bo azadiyê. Lê te niha piştî ku ew dolar wilo buha bûyî gelekî yanî fehş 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 buha bû yanî maaşê xelkê re dibê wan fonê wan hinek ji wan 50,000 bû nexasim yanî ê cem silkê hikûmê yê dewletê dijî dişixulîn û wekî dijî cem rêveberiya xweser jî yanî 100 bû 125 bû. Ê nema têra nanê xelkê dikir yanî ji loma jî min stran bi navê bi navê nanê feqîr e min helbesta wê danî û min awaz jî kir. Bi rastî tu li çavê xelkê dinerî wilo yanî heyrandinek di çavê wan de bû. Heta ê giperî wî hene jî gelek ji wan nema yanî şerm dikir êdî her tiştekî bikir û li ber çavê cîranê xwe derbasî mala xwe kir yanî nema xelkê nema karî bi kîlo Yanî fêkîk jî zarokê xwe baniya ye. Yanî heta entaca a mehellî a devera me xiyar û be'can û tiştê gihene di eza û danê de yanî ana mentiqa me tê di bîra me wellahî be'can me bexçe diçand wellahî me davêt keskî nedixwar. Entac kêm bû çandinî jî li paş ket di vî şerê hanê de her tişt li paş ket. Entaca me nî deverê jî nema ana di vê havîna hanê de ji be'can ji me re ji derve tên. Yanî kîjan rojê li Cezîrê li vê derê li herêma me wilo bûye. Îcarê xelk heyirîn yanî zanî ji loma jî me nanê feqîra çêkir û hêviya me jê ew bû ku em karibin hinkî em em alîkariya hevdû bikin ben li xelkê xwe sist bikin em wek bazirgan wek xwedî dikan yanî em derbî çara nekin em pê zanin pê yanî ew jî tadil xelkê tev de hatî lê çi qisî mero karibe îstiqlalê neke mero îhtîkarê neke mero karibe bi barê cîranê xwe rabe wellahî ev dema gihatî Timîz dibêjim wek mûsimekî ji xelkê re. Çiro tê carna dibê rojî mûsimê ji misilmanan re. Ev jî mûsimek ji kesekî re ku qenciya xwe bide xuyanîkirin ji xelkê xwe re. Çi xwedî dikan be, çi bazirgan be, xwedî bexçe be, çi çi bin yanî. Kesek di çi warî dikar bike, yekî dîne motselihîne ki dîne me cîranî wî xera bûyî mesela karibin rehmê me ro li hevdû bike. Ez bê dîne we şerê dînê bê me hat dizîn. Kesê baş bû dîse. Yanî qest pê çi yek karibe alîkariya cîranê xwe bike, çi qisî mero karibe alîkariyê bike baş dibe mero Tê di xuyanîkirin çi xwest exlaqekî bilind li cem însan heye. Îca me jî xwest em qala vêya bikin têkev guhê xelkê dijî. Mero wan wan bine bihîn baş cara mero ji wan re bêje bi dengekî yanî di guhê wan jî dibêje bêje min e nanê feqîra gelekî giring e gi gi xelk bê nan jî nemîne. A dijî ji bo yekîtiyê bû me zû hazir kiribû bi rastî. Di muzîka wê de jî xuyayî te'b li ser çêbû yanî. Me hazir kiribû ew waya helbesta hevalê min Xalid Umer silavê me jê re ne. Ew ji bo yekîtiyê bû banga xelkê me tev da yekîtî bû yanî. Di kolana ji me re digotin yanî tu diçû kwî derê tu ji kêr dibêjî bera rengî wî çi bi çi ala wî bi girêdayî kîjan partiyê bi tu ji kêr dibêjî xelk em li ser sifrîkê dicivin lê em li mekatibê xwe neyekin yanî. Wexta yek di tevî kesê rêxistinkirî kêm in yanî serê 10% tune ê rêxistinkirî di nav xelkên me di li deverê. Lê yanî timî jî ew nakokiyana me nagihîn hevdu. Me xwest em tekez bikin li ser yekîtiyê. Yanî wayî baş e. Ev gavahanê pir baş e. Lê ez bawer dikim yanî ne hewcedar bû em em meh û sala bidin pêşiya xwe heyanî em bêkamê vê gavahanê bikin yek. Bi rastî em destê wan maçî dikin ê bi vê gavahanê rabûye. Yanî yanî wê wê ji wan re bê nivîsandin di dîroka miletê Kurd tevdî de. Hêvîdar im û çûyî serî yanî û her serî em naxwazin ebeden em reşbîn bin, em geşbîn in, yekîtiya me çêbûye, înşeallah bi tiştên besîtî biçûçik mane li ser wê yekîtiya me me xurt jî dike. Em û zarokê xwe li vê derê nava xelkê serê kanê li cem me ne yanî bê mal mane, me ro li çavê wan binere, li heyrandinan wan binere tê hecmê berpirsiyariyê me ro pê dihesibê çiqasî yekîtiya me giring e ji bo me, xelk ê dixwazin alîkariya me bikin ji me re dibêjin bibin yek, helwesta we bera xuya be em çi karin ji wer bikin. Ne yek ji yekî re dibêje wila hayê te min e awa wî ya wilo dike, a min eva vî ya xelkê wilo dike, va wî ya wilo dike ji xelkê hevdû tawanbar nekin heya ji we bê pişt bin ji hevdû re. Eva Yahûdî dewletek çêkirin di nav 24 dewletê dijmin de. Ê me eleqel hema hema dost nîme hene yanî cîhanê berê xwe dayî me. Kesên azadîxwaz di nav cîranê me jî hene em dibên cîran nabên dijmin ez naxwazim peyva dijmin bêjim di nav tirka de jî belkî hebin dostên azadîxwaz in di nav ereba de di nav xelkê li derdora me de mero çiqasî karibe Zelal bi daxuyaniyekê me ro her ciman baş dibi ji loma me ji me ser yekîtiyê stira û me bimîn li ser bistirên. Em ê li ser vê mijara hanê bimînin bêjin û tekez bikin ji ber ku. Bav û kalê me jî li ser stran. Cigerxwîn gotiye, Ehmedê Xanê gotiye. Wan klîp çêkirî tê di peyvê wan derdikeve dê kê û kê gotiye. Ku dengê wan têketa guhê me ez bawer dikim rewşa me ne ev baye. Belê. Hinek nameyê WhatsAppê ji me re hatin sefqan em ê bixwînin. Maşallah bira wilo dil difirin. Ser weşana me yî zindî jî baş nama hatine. Em ê hewl bidin ku heya ji me bê em bixwînin. Cîhan Ihdaî selamê û cemî el eganî ilkum karmend û mutabiîn Bûyer FM. Îlham selim elêkun. Ser çava gelkî Ser çava em jî gelek kêfxweş dibin bi nameyên we. يسعد لي مساك استاذ صفقان مبدع دايما ربي ما يحرمنا من هالصوت ممكن اغنيه از قربانا وا چاوابم. سهل. بله مريم سلافي مشترجي هنا مريم سلافي خوشينة إن شاء الله بالقريب العاجل نتابعكم على التلفزيون مع تحياتي لكل أهلنا في روجافا الحبيبة سلافي مجدر هنا حسان أبو رشيد ماريا سلامي للفنان وبلبل روجافا سلافي مجدر هنا ماريا Stran ji min jî xwestine Sefqan Kaşif. Bêj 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 erê wallah. Bêje ji te dixwazim. Em ê stranekê bêjin em hêvîdar in ku bi dilê we bi û me diyarî we bikin û me diyarî Sefqan bikin ji bo hatina wî. Ez kors bi bêjim. Çê dibe? Strana mamoste Kawa. Saeta xweştir destê we sax be. Em hinek komentê dijî bixwînin Sefqan. أحلى صوت أداء ممتاز أسعد الله أوقاتكم بكل خير سلام للفرقة إلى صفقان وضيف وان صعب ساعتها وخوش سرفان آمين خوش أم قال لك خوش دبن بنامين و أتمنى أن تتوجهي بالسؤال للأستاذ صفقان لو يحدثنا قليلا عن أسباب تركه لإذاعة أرتا. يا دير بني روغا ملاتي جالي شوقي دابو نافا ميرغان وكانيا دل بكل والله خربتنا يعني. راست. ارتا دیسا جی از گها می و بله. دوست و حوالی ملی کار دکن. بله. لی يعني هناك روشن تایبەت بله. مندیا وێ یعنی. بله بله راستە. سلاوی مەشتەب دارن خوا سالڤەگەرا وێ ژم لوان پیرۆز دکن سالڤەگەرا هەفتایی هێڤیا سەرکەفتنیش بۆ هەموو ئەزگەهێ گول دەبەرامە هەنە. بله. شتێکی gelekî normal e Denîz Gumeroj بله. cîkî dercîkî بله. yani. شو مش تماشەوانە ژیر بێژن وڵاتی مە خۆش و ئاوای بله. به دەستگەهێ ڕاگەهاندن لەڤر پڕن gelekî normal یەک جیکی هەر جیکی لێ ئا هەری باش ئەو مەرۆ تشتێکی باش لە دوو خۆ بهێل. بله. شوپەکە باش و بهنەکە خۆشیانی ولو مەرۆ کار بێ ڤەگەر جیکی تمی يعني بقنجی بەسما کولو باش مەرۆ لە دوو خۆ بهێلێ بله. گومەرۆ کار بێ لەسەر ئاوا بکە یان ژی دڵخۆشی هەبتمی و جارێ هێویدارم ان شاء الله مەکاری بکارێکی باش لە کوی دەرێکی ئەمە هەرن مەرۆ کار بێ ئاوابوونێ بک یان ژی تشتێکی باش بکە و دەرفەت و ئمکانێ بدە غێری خۆشی بله. ئەو ژی کار بن و ئالیکار بتم ئیستمید بێژ مەرۆ ئالیکار بە هەڤدوور و تشتێ باش بەرگ ئەv وڵات ئاوا دەبێ ji me re û zarokê me re ji xelkê me re ye. û carê alavê ragihandinê pir in gelekî normalê ki cîkî her cîkî te jî بله. ceme kar dikirin بله، min jî kar dikirin li filan Arta. filan derê بله. yani xort merwan dîtin بله. me li gelek cîha jî ew dîtin û naîb ana sib ev jî bên li kuî derê lêxînin بله. mero wilo welata ava dikizan vê hişmendiya hanê vê بله. rehê hanê. Îcarê silavê me ji war hene û ne mijarê giringtir hene huner giringtir e mero çi diafirîn ew awa giring ez bawer بله. dikim. بله. Lê li kuî derê bî îca nameya insan her insan kî nama wî heye Deniz. بله. Yani namam êm huner e. Huner li kuî derê kes karim afirandinê bikim pêşkêş bikim ez ê li wê derê ez ê herim wê derê yani. û li kuî derê baş û bigê xelkê baş بله. û min welatê xwe yani min li vir. بله. آه، حسان ابو رشيد آه، سلافي مجي اشترانا حسان آه، سترانك ديجي اشتتي خواستن آه، سترانا آه، ديل برزينة اه مع مستاذ سيد يوسف Xweş e. هەگەر گروپا ما ئامادە بێ. تعالى متى بدمي جدودي لا خوش برا اولو بلند برا راقرتي بي سلامي بدمي دل برزينة وما من اس شمامو كالنارز وخدا چندي جوانا وخشرينا ومهلز ودل برزينة وما من اس شمامو كالنارز وخدا چندي جوانا وخشرينا ومهلز. من تو دیبول نیروزه و شیرین کارو بوزه و گلک من لکردوزه و راموسانک دام الناس. من تو دیبول نیروزه و شیرین کارو بوزه و گلک من لکردوزه و راموسانک دام الناس. وكهسباك حيلة بكستراقي. Dengê te li dinê be Sefqan. Sefqan ez dixwazim pirsekê dijî ji te bikim. Wek nerîn û pêşinyar ji bo pêvajoya hunera me yê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn çi dibêjin? Ê wellahî hunera li devera me ez timî dibêjim di van salê şer di edelê hat yanî. Yani bîn wek nemûne studyeke Qamişlo di studya de mabû. Em Qamişlo bikin nemûnak yani. Wextan dibê Qamişlo dibê Rojavayê Kurdistanê. Stûdyo hebû yanî maşallah ez hebûn xelk ji ji Ewropa dihatin vê de wellahî ji Tirkî dihatin. Ji Tirkî dihatin tê bîra min wexta gi gi Şiyar û Lazgîn wan silavê me ji wan re hene Şiyar û Lazgîn wan kar dikirin. Ê wellahî hunermendê Tirk li karê wan diman ecê mayî yanî. Wexta tu dibê Tirkî tu dibê navenda muzîka a ji Rojhilata Navîn yanî ji Amerîka tên li wê de li stûdyo hatê wan sicilên. Em karîbûn me karekî pir baş bikire yanî kasetê me nî wê çaxa hanê Asta wan gelekî bilind e. Têkilî me bi Şamê wan re dikirin lê timî em wilo afirandin li vê derê hebû dizanin. Ê mixabin di van salê vê taliyê de te'delê hat. Ez bawer dikim heger bêtir guhdan bibe bi hunermenda yanî wê baş bibe nexasim ev kesê me nî çend heb hene wek bi emir mezin in yanî mamostê me ne. Mihemed Elî be, Mehmûd Ezîz be heram aneka li wê dekê tevî ku Kurdistan yek parçe ye em wilo li Kurdistanê dinerin yanî. Lê gil yan li vê derê baz bawer dikim baştir bû ew jî rehettir baya. Wê li nav helbestvana ba wê sefqa nas dikil min mûm dike ê filan û filan filan. Ne wek gitar cîkî kesî nas nekî yan jî tu canê xwe li wê derê wilo tu xwe eyar bikî zehmet dibi yanî kar li wê derê li cem me Ramadan cem Umerî heye Reşîd Sûfî heye yanî çend hunermend hene Mihemed Elî Şakir e silavê me ji tev dar hene eger min navên ji bîr kirin bera gelekî bihûrîn ji xwe ev kesê ê dengbêjiyê dibêjin gelek in yanî. Çi qasî mero karib cîkî ji wan re çêke, karib alîkariya wan bike li kêleka wan bisekine. Salên şer em dibêjin îtîfaqa me çêbûye înşeallah şer nema tê devera me yanî. Rojê zehmet derbas bû mero karib li hundir vegere wilo dewra tê ku hene mamoste hene yanî navend baş vebûne. Wilo ez geşbîn im gelekî ku wê paşerojeke pir baş çêbe li vê derê. Xortê me nî hevalê me nî çûne derve jî tev de ez bawer dikim wê proje vegerin ew jî gelek Sûkê wê derê jî nas kirine û zinar zane baş zane stûdyo pêdiviyên stûdyoya laqitin tiştin bernamicin derdikevin. Ez bawer dikim derfetek baş li derve jî çêbûyî bera mirov geşbîn bî yanî ez nebêm wilo reş û û rewşa hunerê ketî na wila neketî yanî baş dibe. Ez bawer dikim yanî heger ev tiştê ku ez dibêjim wilo bibe xulên ji bo zaroka vebin bi şêweyekî rast bê dan. Yanî ana meahedin vebûne bes şaş didin yanî silavê miştev dar hene gerek yanî mero li wan veger ev kesê wilo yanî gelek bê terxîs jî kar dikin yanî xem nake te şehade memnû bû qedexe bû yanî meahed alî musîqa çêne yanî kêm bûn bi wasite lazim bû yanî divê te note xwendiba ê me em li çolê bûn yanî li ber pez bûn û me me avdan dikir û zanîngeh jî me tarîx xwend yanî mamosteyê me nî ê muzîkê tune bûn ê ji me re bêjin note ê li meahed alî divê notê wilo li hewa bixwîne yanî. Ê me nikarîbû em qebûl nedibûn li cihê wilo diyanî. Ji loma jî kesê ku elimî bi xwe re teebî şahadî wî tune bereq e, lê mero karibû ku rêvebirî minhacekî çêke, pêveya ji bo ev ê ku çi mamostakî hebe re bixwazin ber perwerde bikin, em ji wan re bêjin minhac wilo yê, nerînkê li ser bisin ji bo ku rast bidin. Minhacê ku rast û durist bê dan wê nifşekî baş jî bê avakirin, şêweyekî rast û durist wê bê avakirin. Wilo eşwaiyet tune bê, ne bi reqema bidin wan wahid û tnên û yek û di dodê tîn ser mesen ya wilo semaê didin wan. Tiştê ku şaş bê xwedîkirin wê li ser şaşiyê jî bimîne. Hêvîdar im ku me rok arib wek desteya çandê wan lê vegerin, ev yeka hanê tekez bikin serrast bikin û meaheda gişa bikin terxîs bereq xem nake, tev di kontrolkirî bin. Tu zanibe çi mamoste li cem te hene, çawa didin, çi didin, çi minhacî didin yanî were û pir baş dibû lo. Belê Sefqan em hêdî hêdî digihên dawiya xeleka xwe lê hîn dema me û çend strana heye em straneke din jî li dengê te guhdar bikin. Ser çavan. Çi stran di rêzê de heye? Jiyan erê. Ka tu kemana delalê xişyarê delal. Xwezî jînek nû heba sibeha kenê te ba çavê te mala min ba û jiyanek. Xweştir ba çavê te mala min ba û jiyanek xweştir ba. De bikene yar bikene ew kenê te besî min e jiyan bi te dibişkive kenê te ka ya hingive jiyan bi te dibişkive kenê te ka ya hingive. Bawer bike tu demek bêyî te ez tune me. Bawer bike tu demek bêyî te ez tune me. Li ber siya bejna te tof û rewa bi xwe me. De bikene yar bikene ew kenê te besî min e jiyan bi te dibişkive kenê te kat ya hingive jiyan bi te dibişkive kenê te kat ya hingive. Carna te dibînim stran, carna dibî ew gulaha, carna li ber pencerê tu dibeşê lek rîha, carna li ber pencerê tu dibeşê lek rîhana. De bikene yar bikene ew kenê te besî min e jiyan bi te dibişkive kenê te kan ya hingive jiyan bi te dibişkive. Kenê te kan ya hingive. Destê we sax be, deng û hestê te li dilê me mamoste. Sax be. Min ji kaseta xwe xweştir got zanî. Ehsas kî Sax be Rabbî. Wala ehsas min ji şiyar wergirt maşallah kemanê pir xweş e. Şiyar pir xweş lê xist. Zanî Ferhat tiştê baş di van van programê wilo çê di mero behremendên welatê xwe nas dike. Bi rastî heya neka min zanî xortê wilo delal hen tevî ge yanî ez kêm zêde min digot tev da nas dikim. Ê welahî ge min zanîba kemana şiyar lo hey li vê derê me ebeden netişand Şamê û netişand Tirkî me netişand derekê bera xew li sol tiştê me bi me xweş in yanî mero ji yevdû temam dike. Îja di kasêta min nêz din inşallah xelas. Wa tew nas kir. Wê şiyar me lêxînin. Xwe amade bike. Şiyarê serê kaniyê. Erê wallah. Dest xweş saeta xwe xweş bi xor tev di maşallah. Behremend in her tev di maşallah yek jekî xweştir lê dixe. Heta ev aleta hanê jî min ji zinar got do me tev me ewlo me bi hevdûr daw distend. Got ev tiştê ewlo hanê çima em orga bi kar tînin xortê delal henî. Ev xortana tenê ke hebin yanî karin textiya hunermendê deverê tev dî bikin. Stûdyo ji me kêm in bikaribin wilo rewşa hunermenda baştir bi wê huner li welatê me bi xêrê be înşallah. Belê Sefqan beriya em xatir ji temaşevana bixwazin gotina te yî dawî ji şopînerê Bûyer FM re û cemawerên te tu çi dibêjî? Wellahî ez spasiya te dikim destpêkê dê te min vexwend xeleka pêşî û cê şanaziyê ji ba min. Gelek spas. Xwe ev ne cara yekemîn bi Sefqan. Em gund şên û em lê ne. Belê. Ji xwe em jî teqdîr dikin Ferat yanî em pê zanin belkî gelek cara me ro dubare dibe li ser ekrana yanî li ser rûpela. Lê em pê zanin ku li welat hindik maniye li ser tiliyatên jimartin. Ji loma jî tê tana carna belkî hunermend bêz gelkî derdikevim kethur el erd qella teleb yanî belkî. Em bi vê çavî ebeden lê nanarin. Em lê dinarin ku welatê me alav yên ragihandinê lê çêdibin hewcedarî me ne çiqasî em em nabên na yanî heya ji me tê li çawa bijî em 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 nabêjin na em dibêjin erê belkî em pir der derkevin li ser rûpelan jî yan jî derkevin li ser radyoyê yan televîzyona lê ev cê şanaziyê li ba me em bi vî çavî lê dinarin bi rastî bi çavê xizmetê jî bîn ya jî bi çavê ku em hevdû temam dikin tev de Em jî hewcedarî programê wilo ne xortê wilo ne vay ana van li kemanên xwe heyirî bûm meselen ez nikarim 300 dolarî kemanê dagirim. Belê. Em karin alîkariyê bi hevdûr bikin. Mero êk distrê ê li muzîkê dixîne mero karibe kar ji hevdûr çê bike baş e. Mero karibe kar bîne hundirê welat hîn çêtir e. Hunermendê li derveyî welat bin firqê xweşik hene stûdyo hene va stûdyo ez dinar heyî gelek stûdyo hene li vê derê ku mero karibe wilo alîkariya hevdû bike. Pera ji me re neşînin xê û pera neşînin. Bes karê xwe nî hunerî karin hûn karin bişînin li vê dekê em li vê derê karin Kar bikin û hevdû temam bikin. Ez spasiya we dikim, spasiya temaşevana dikim bi dilsozî. Eger me şopand nizanim komentê xweş şandin ekîd ji me re spasiya we gelekî dikim ji bo vê dilsoziyê. Spasiya xortên koma muzîkê dikin ê me teswîr dikin û ser deng jî. Hêvîdar im ku şevek xweş bi dilê wan bihartin. Gelek spas Sefqan em jî gelekî kêfxweş bûn bi hatina te. İnşallah demê pêş de em ê dîsa ji xwe bi ne cara yekemîn e. İnşallah timî Ferat ez timî dibêjim me roj xweşiya welatê xwe bistrê ev kesê ku tên ser me şer jî yanî vegerin ew jî bi çavê cîrana li me binerin yanî em jî wek miletê in em jî me miletê kurd rokê ji roja raniştî çeka xwe neçû ser kesî şerê wan nekirî timî li ber xwe dayê her tişt kêm bê Serêkanê bê Efrînê hêvîdar in em van şevê wilo li Efrînê li dar xînin. Belkî carna kêm zêde em em stran jî bûyî berxwedan bi rastî. Wexta ge qeysa şer tê ser te û dişe bêrkê wilo çêdike belkî ana ke yek bibîne bê veya ne ne Rojavayê yan jî ne Sûriyeyê. Em em heya ji me tê em bi derfet û tiştên ku heyî em karibin ana va em di vir de xweska stûdyok mezin ba ya wilo holek mezin ba û televîzyon ba û yanî em jî wek miletê xelkê em bi çî xwe nekêmî wan yanî. Xweşî jî liyaqî miletê Kurd tê yanî miletê Kurd li kîjan malê nere tembûrek lê delqandî. Em ji hunerê hez dikin. Hêvîdar in ku ev nama me bigê cîhanê tevdî bigê dinyayê tevdî ku miletekê em ji xeyrî xwe hez dikin em xelk karin bi me re bijîn yanî tecrûba Herêma Kurdistanê çiqas tecrîbak baş e. Wayî Kildan hene, Suryan, Tirkman hene, Ermen hene, Ereb hene. Tev di bi xêrê dijîn welatekî xweş e. Li vê derê ez bawer dikim Rojava hîn jî derfet û imkan hene çêtir ji wê derê. Yanî bingeha me baş baştir yanî. Ê carê ê wan koçber bûn gelekî enfal bi serê wan dihatin. Ê me zanîngeh hebûn kêm zêde hema me. Yanî bingehek baş ê ji xortê xwendevan xort û xîs. Spasiya we dikim. Em jî spasiya Ay delal bêjin, em ê delalekî bêjin stranek folklorî bêjin. Çi re tê? Belê, çê dibe. Belê guhdar û temaşevanên me em wisa digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya me Hunercan ya ku her hefte roja yekşemê de em ê bi we re bin. Û Hunercan hunercana me û we ye. Ji xwe wê ev heleqa me di roja înê de saet heftê êvarê wê bê weşandin û dûbarekirin. Hûn dikarin di riya rûpela me de Bûyer Erebî lê temaşe bikin û her wisa ser pêla 103.5 hûn lê guhdar bikin. Hetanî xelekek di bimînin di nava xêr û xweşiyê de û li gel strana dawî bi dengê hunermend Sefqan Orkêş. Bay bay. Ev ê tembûrê ê qernetê bîskadine û ew jî ê tembûrê bû. Hevdu kar. Ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal wezê wezê xam û xilafetî dinêrme gidiyano revino çi şêrîno. Xwezê li bejnê dinêrime Gidiyano rebino çimêt me Serê vê keçikê rebino hecê nedîtî hemû zêrê am û dîne woy. Şevika nîvê şevê heta beyanê xevê di nav destê xwe birevîne. Ma tu nizanî dilê me hemî kulê birayê şiyar hemî elemê gidiyano revino tevde te birîna yo oy dilawar Ay zinawayayayar welatê xerîban gurbetê bigerîne Wela zêdetirî Mehbeta dila di navbera min û te de nîne loyê Ay dela. Ay ay dela Şêrîno delal Ay delal ay ay delal Delal wez xezalê û herba me li ser çiya ye Oy li min oy li min oy li min ay li min lê lê xibşê û topa me li ser çiya ye Oy li min ay li min ay li min xeber xweşê Bavê xibşê ku vedaye li min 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 lê lê xibşê Bavê xibşê ku vedaye oy li min ay li min ay li min xeber xweşê Aman aman keleşê aman aman kîza kifşê aman aman çav keleşê oy li min lê lê xibşê Herê herê. Herba me lê li ser gire li me Ay herba me lê li ser gire oy li min oy li min ay li min ax li min lê lê xibşê Topa me lê li ser gire oy li min ay li min ax li min xeber xweşê Xelkê xibşê ji xwe re dire Xelkê xibşê ji xwe re dire Li min li min li min li min li min li min lê lê xibşê Ma xelkê xibşê ji xwe re dire Oy li min ay li min ax li min xeber xweşê Aman aman ji qîza kifşê Aman aman çav keleşê Aman aman ji qîza kifşê Oy li min.